Li Diyarbekirê di demjimêrên beriya fetarê de em li ber ecînfiroş in. Wek salên berê welatî di rêzê de nînin. Lê hezkiriyên ecînê yên ku dikarin bikirin ji bo fetara mala xwe tên û ecîn dikirin. Mehmûd Hosteyê ku 35 sal e ecîn çêdike û difiroşe tîne ziman ku ew ecînê herî zêde di meha Remezanê de difiroşin. Lê îsal ji ber ku hêza welatiyan ya kirînê kêm bûye, firotina wan jî 50% zêdetir kêm bûye. Yani em çok şükür bêjin dîsa yalnız rewş ne baş e. Her tişt buha bûye, zem bûye û gelir gider karşılamış nake û meha Remezanê yani em ji xwe re û bi elemanê xwe re em ji xwe re îdare dikin. Hecîn meha Remezanê tûj e, îştaha meriv vedike. İnsan bi rocî bi dilê wa dere her tişt. Li Diyarbekir çikövte pir dere, pir tê xwarin. Welatiyên ku di budçeya wan de bi qasî ecîn bistînin hebe dikirin. Gelek ji wan jî tenê fiyeta dipirsin û derbas dibin. Çiğ köfte biliyorsunuz bizim bölgede çok sevilen. Ecîn li bajarê me ji xwe tameke sereke ye. Lê di meha Remezanê de ji ber mirov zêde birçî dibe, dixwaze her tamekî li ser sifreyan be. Ez jî ji ecînê pir hez dikim û hatim ku ji bo fitarê bistînim. Kêşbûna yê ji bo fitarê xweş derê. Meriv pê rehet dibe yanî kêşbûna yê meriv xweş tê. Bi zimanê meriv xweş tê. Ji bo vî fitarê de merê bê çiköfte bi min nabe. Were bi xweş yanî. Her gav ne özellikle vî vî mehê de, vî mehê Remezanê de. Ecîn bi du cûreyên serekî tên çêkirin, ku di yekî de goştê bê damar tê bikaranîn û ya din jî bê goşt tê çêkirin. Ji bo kesekê ecîn bi 30 lîra ye. Kîloya ecînê yê bi goşt jî 120 lîrayî tê firotin. Sıddık Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.